بەڕاستی حوکمداری لە سەردەمی ئێستامانە زۆر زۆر ئاڵۆزە و پێویستی بە مەعریفە هەیە، پێویستی بە زانست هەیە. بەڕاستی حوکمڕانی بە کەسانی نەخوێنەوار ناکرێ، چاکسازیش بە کەسانی نەخوێنەوار ناکرێ. Dema we xweş be em bi beşeke din ya bernameyeke taybet bi hewran em ê behsa Başûrê Kurdistanê bikin. Behsa Parlamentoya Başûrê Kurdistanê, behsa Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ya ku dem ser re derbas bûye. Em ê behs bikin. Belê dema Parlamentoya Başûrê Kurdistanê xilas bû, parlamenter dema wan xilas bûn, parlamenteriya wan gere bikewe an jî nekeve em ê wê niqaş bikin, biaxivin û bi wî awayî em ê behsa Parlamentoya Başûrê Kurdistanê bikin. Kêmasiyê li Başûrê Kurdistanê çi hene? Belê ti tiştekî Başûrê Kurdistanê, ti tiştekî wan naşibe yê xelkî. Doh kongira PDK'ê bû, tiştekî wan naşibe kongreya. Parlamentoya wan tiştek naşibe parlamentoyê. Ji ber ku yek ji serokên partiyên Başûrê Kurdistanê ne li parlamentoyê ye. Mesûd Barzanî serokê PDK'ê ye ne li parlamentoyê ye. Ne Ne parlamenter e. Birêz Mam Celal ku wê çaxê ne di parlamentoyê bû, qet neçû. Nêşû Noşiwan Mistefa qet neçû parlamentoyê. Serokên partiyan naçine parlamentoyê. Ji ber wê jî parlamento bêkêr e, bê nikare tiştekî bike. Dest û pê wê girêdane. Parlamento wek formalîte xwe re bi kar tînin. Tenê destê xwe bilind dikin, Ewqas hezar dest xwe bilind dikin, ewqas hezar dolar û nizam herekê 10 seyare may Monîka, Monîka hûn dizanin ji xwe min behs kiribû. Ew Monîka niha li ser ekranê dibînim ez Monîka belê. Herekê çend Monîka pê re ne û herekê çend heres dibêjin heres hûn dizanin çi ne heres yanî parêzvanê re kesê wan diparêzin. Herekê çend parêzvan pê re ne û herekê çend pêşmergeyê derav de bindîwar dibêjin bindîwar jî kesê bindîwar jî navê sexte ne yanî parêzvanê bindîwar pêşmergeyê bindîwar hene. Yê bindîwar jî yanî kesê ku Wek nav heye, tune ye lê navekî dide û meaş distîne. Bi wî awayî parlamento xwe re kirine wî. Carekî parlamenterek li ber parlamentoyê daxuyanî dida û xwedê bike niha heke dîmen hebin ez ê biweşînim ez binêrim. Daxuyanî dida digot li cihê wan parlamentera Em bînin li vê parlamentoyê, li vê meclisê, li vê awahiyê çêlekên Hollandayê mangeya em xwedî bikin baştir ne ji bo Kurdistanê. Em ê ewqas kîlo şîr, ewqas kîlo mast, em ê ewqas goşt filan ji bo Kurdistanê ew bikin. Ewqas mesref jî em nadin wan parlamentera bi kêrî tişkî nayên. Pere dixwin, malê xelkê dixwin, malê feqîra dixwin, feqîjara dixwin û tişkî nakin. Lê ew çêlekê şîr bide, mast bide, goşt bide bi wî awayî. Bi rastî nizanim yanî ez tişkî nabêjim lê daxuyaniya wî balkêş bû. Parlamento ewqas bê kêr bûye, ewqas bê rêz kirine, bê hurmet kirine. Kî dike? Di serî de mala Barzanî bê hurmet dike. Ji bo çi? Ji ber ku di roja danzdehê cotmeha sala 2015 an de Mesûd Barzanî deriyê parlamentoyê girê da. Bêyî ku tiştek hebe, bêyî ku qanûnek hebe, bêyî ku biryarek hebe di navbera Hewlêr û Silêmaniyê de li wê derê rêya serokê parlamentoyê girtin bi rêz Yûsif Mihemed, Doktor Yûsif Mihemed nehran bê Hewlêrê, nehran bê paytexta Başûrê Kurdistanê, serokê parlamentoyê ya. Ji bo çi? Ji bo ku dema Mesûd Barzanî xilas bibû di 2013 an de dîsa dixwast dirêj bike û dixwast dirêj bike bi wî awayî wî ji got na ez bi qanûniyê nakim, ez naxwazim dirêj kim. Û li gorî qanûna Başûrê Kurdistanê ku heke hebe li gorî ev tiştê heyî eger serokê herêmê dema wî xilas be, expire bibe, Vê çaxê serokê parlamentoyê dikare ciyê wî bigire. Vê çaxê Doktor Yûsif Mihemed dikarî ciyê Mesûd Barzanî bigire. Mesûd Barzanî jî ji ber yekê tirsiya û nehêla bê û wezîrê Goran derxistin û serokê parlamentoyê derxist û parlamento kilîd kir. کێشەی ئێستای هەرێمی کوردستان بریتییە لەوەی سەرۆکایەتی هەرێم قەیرانی هەیە و ماوەی یاسایی تەواو بووە، نەک ئێستا ماوەی یاسایی تەواو بووە کە ئێمە ڕووبەڕووی داعش بینەوە، 2013 ماوەی یاسایی تەواو بووە. هەر ئەو کاتیش فشار کرا بۆ ئەوەی ماوەکەی بۆ تازە کرێتەوە، لە کاتێکا نە شەڕ هەبوو نە کێشە هەبوو لە هەرێمی کوردستان. کێشەی ئێمە بریتییە لەوەی هەوڵی دووبارەکردنەوەی ئەو هەڵانە ئەدرێ کە خۆمان دژی جەنگاوین. بالمناسبە هەرێمی کوردستان دژی دیکتاتۆریەت جەنگاوە و کاری بۆ هێنانەکایەی دیموکراسی کردووە. بەوی ئاوای دەما xwe dirêj kirin bê qanûnî kirin het bi salan parlamento girtî ma. Parlamentoya Başûrê Kurdistanê Bi awayekî ne fermî sala 1992 hate sazkirin, lê bi awayekî fermî sala 2005 hate damezrandin, careke hate sazkirin û her tiştî bi wî awayî dest pê kir. Mesûd Barzanî bû serokê herêmê û destê xwe danî ser Quranê û û son xwar. Min Mesûd Mistefa Barzanî swên bê bi xwayê mezin parêzgarî li mafekan û destkewtekan û yekrêzî û berjewendiyekani hawelatiyanê Herêmê Kurdistan dikem û. Erk û fermanekanim bi dirustî û dilsozî encam bidim. Belê, nizanim ew qanûna kî derê ye, çi qanûn e, çi qanûn e, ji bo çi ser Quranê, ji bo çi Êzdî bên ser Quranê son bixwin, ji bo çi Suryanî bên ser Quranê son bixwin, ji bo Xiristiyanî li wê derê bi Başûrê Kurdistanê Asûrî, Suryanî, Aşûrî, Keldanî, ji bo çi bên dest xwe dana ser Quranê son bixwin? Ew çi zor zorgubêjî ye, ew çi gerdenkuloftî ye, ew çi neheqî ye ku li wan tê kirin bi rastî jî ew çawa welatekî ye, çawa azadî, behsa azadiyê dikin? Kes mecbûr in bên li wek te dest xwe dana ser Quranê son bixwin. Quran pirtûka Îslamê ye û ji bo Îslamê tiştek pîroz e, pêwîst e temam mirov jê re rêzê bigire lê pêwîst nake tu bînî danî meclisê û destê xwe danî ser û xelkê mecbûr bikî destê xwe danî ser û û filan bike. Ew qanûn li welatên kîjan welate heye te ji ku aniye? Bi qasî ku min ji misilmanan bihîstiye, bi qasî ku behsa Îslamê dikin, bi qasî ku Îslam dibêjin, dibêje kî bi derav de Quranê son bixwe wê çavê kor be û niza wê Xwedê bigire, wê xelîm be, wê Quran xelîmî wî be, wê Quran wisa bike, wê biperite, wê perîşan be. Ka min nedît Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî destê xwe dadine ser Quranê son dixwin, li ser wê Quranê son dixwin ku em ê xizmeta gelê Kurd bikin, em niza çi nakin û aliyê din didizin. Û petrolê bidize û nizam madenê bidize, gazê bidize, hatina derya bidize, malê xelkê bidize, şirketa bidize, bibe şirîkê wî, bibe şirîkê wî li wê derê bidize, bibe şirîkê kurê Sedam bidize û bibe şirîkê Erdogan bidize, bibe şirîkê nizam kê bidize û her didizin. Û Quranê tiştek ji wan nekiye, xelîmê wan ji nebûye. Ka hezar mêr in ez Mesûd Barzanî dicem hezar mêr in mala me bine mala me hezar mêr e xanewada me hezar mêr e. Ka ji wî hezar mêrî ka yek şehîd dane ji bo Kurdistanê. û binemala û ême binemalayekî boş în. Yanî bo me'lûmatî êwe ke alên binemalay Barzan ême li hezar kes zîyatirîn her piyaw. Li hezar kes zîyatirîn her piyaw. Ka yek şehîd na û yek şehîdî bêjin ji binemala Barzanî. Ji bilî herêma Barzan tişkî din. Barzan herêmek e, herêmeke din e, gelek berdêl dane, gelek kes jiyana xwe ji dest daye, Sedam ji herêma Barzanê 8000 însan di Enfalê de şehîd kirin, ev tiştekî din, rêza me heye ji wan re. Lê ji binemala Mesûd bas dike, ew binemala ku dije mala me, xanewada me, binemala me. Ji binemala Mela Mistefa Barzanî û bizmamê wî û kesê wî. Xwe yek şehîdî bêjin ew yek şehîdî bêjin, em serê xwe ber bitewînin. Ji bilî Şêx Ebdulselam ku Osmaniya li ber çavê Mela Mistefa Barzanî îdam kir û niha çûne bûne hewalê Tirka, vê yekê jî ji bîr dikin. Yek şehîdî bêjin em bizanin ku rast dibêjin. Tiştek nekirine ji bo Kurdistanê tinê dibine asteng du cara şoreşa Rojhilat fetisandin. Şoreşa Rojava derî ser de digirtin, ene kese çêkirin, ene kese niha Îbrahîm Biro doh di Rûdaw TV de diaxivî dibêje em şirîkê muxalefetê ne, şirîkê îtilafê ne û îtilafê de ew çeteyên li Efrînê jî şirîkê wê ne, em şirîkê hev in û li behsa xwe ya dagirkirina Efrînê dike û bi îtiraf dike ku şirîkê dagirkirina Efrînê ne. Ev zilamê Mesûd Barzanî ye ku niha berdevkê ENKS'ê ye û Partiya Yekitiya Demokrat a Kurdên Sûriyê û nizam çi û Partiya Mesûd Barzanî ya Sûriyê ew Mezinê wan e û Îbrahîm Biro wisa îtiraf dike, behsa şirîkatiya xwe û îşxala Efrînê û dagirkirina Efrînê dike, îtiraf dike ku şirîkê wan çeteyan e. Wextê ge em şirîkê îtîlafê ne û ev çekdar beşek in ji îtîlafê, yanî ya gerek em ne di nav de bin yan jî em li wê derê bişopînin. Ge em li wir bin û ragihandina me hebe û ragihandinek serbixwe li wê derê hebe, hingî em ê bêhtir karibin kontrol bikin. Ro çi bêje nizanim kê. Yê ku şev roj dijminê Kurda neyarê Kurda maç dike û bi Qasim Silêmanî re radibe û rûdinê û ew çi ye gelo? Berê seroka niha ya parlamentoyê ji ku berê digo ez qebûl nakim bê qanûnê çêbe Rêwaz Fayîq. Rêwaz Fayîq jî ji YNK'ê ye ew balkêş e jinek li Başûrê Kurdistanê berpirsyariyek danî de. Ew jî ji YNK'ê endamê Rêwaz Fayîq, seroka niha ya parlamentoyê ye. Berê bêqanûnî digot ez qebûl nakim dema parlamentoyê dirêj be û piştî bi xwe bû seroka parlamentoyê dengê xwe nake. Niha dirêj kirine, salekê dirêj kirine dengê xwe nake. Dibêje me qanûna hilbijartinê nediguhert ji bo ku em eger me biguherta gerê na şeş meha de hilbijartin çêbe. داوای گۆڕینی سیستمی هەڵبژاردن ئەکەن و ئێمە لە ساڵی 2021 پێشنیازەیاسای فراکسیۆنی گۆڕانمان بۆ فرەکردنی بازنەکانی هەڵبژاردن پێگەیشتووە بەڕێزان. بەڵام ئەو کات دەستمان بۆ نەبرد لەبەر دوو هۆکار. هۆکاری یەکەم ئەوەیە عادەتەن کە سیستمی هەڵبژاردنت گۆڕی دوای شەش مانگ ئەبێ ئینتیخابات بکەین. دوو، لەبەرئەوەی دامان نابوو بۆ ڕێککەوتنی سیاسی نێوان هێزە سیاسیەکان. Ê bila çi be? Ji bo çi hilbijartinê ditirsin û ji bo çi hilbijartinê ditirsin? Ji ber ku ji sê milyon hilbijêrê Başûrê Kurdistanê du milyona zêdetir neçûbû ser dengdanê. Ew ê dijî hemû pêşmerge û endamê partiya bûn ku çûbûn. Ji xwe pêşmerge bin dîwar û lîste û nizam çû hemû wisa çêkiribûn. Ew bûn çûbûn deng dabûn. Mesûd Barzanî li hemû Başûrê Kurdistanê û Iraqê 300,000 deng anîbû. Ku nake bi qasî nîvê dengê HDP'ê ku ji Amedê tîne. Ji ber wê ditirsin newerin hilbijartinê. Ji ber ku niha Ethem Barzanî cuda bûye, nerazîbûn çêdebûne û newerin hilbijartinê bikin, didine paş, parlamento didine paş. Ji ber wê yekê ji gelek parlamentera xwe vekişand. Yekemîn parlamentera Başûrê Kurdistanê ku got êdî ez berdewam nabim, ez miaşî naxwazim, mûçe naxwazim, ez ê îstîfa bikim ji ber ku gelê Başûrê Kurdistanê ji bo çar sala deng dabûne min, ji bo çar sala ez hilbijartibûm. Ez dixtor im, ez hekîm im, êdî ez ê vegerime ser karê xwe, pêwîstiya min bi miaşê parlamenteriyê tune ji ber ku dema parlamentoyê xilas bû. Belê ew şayan eskerî ye. Jineke parlamenter e ji Tevgera Goran, bi xwe dixtor e, çar sal bû parlamenter bû. Îro îstîfaya xwe diyar kir, nameya xwe da serokatiya parlamentoyê û got êdî ez miaş naxwazim, xatirê we ez diçim malê. Ev jî Fraksiyona Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê ye. Fraksiyona Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê jî nameya xwe dane serokatiya parlamentoyê, gotin êdî em xwe vedikişînin, em ne endamê parlamentoyê ne. Dibe ku seroka parlamentoyê bide dengdanê, eger dane dengdanê wê qebûl bike ku êdî ne endamê parlamentoyê ne, lê ew ê mafê xanenişînî, malnişînî wê hebin, wê mafê xwe piştî hingê pere bistînin, wê mûçeyê xwe bistînin. Lê Şahin Eskerî nivîsiye ku ez naxwazim malnişîn bim, xanenişîn bim jî ez ê vegerime ser karê xwe, herim dixtoriya xwe bikim, ez tiştekî ji parlamentoyê naxwazim. Partiya Neweyê Nûê, Nifşa Nû, Xwe vekişand, parlamenterê wê daxuyanî dan, gotin êdî em miaş jî naxwazin, em ê kartê xwe bloke bikin, em pere jî naxwazin. Lê ji seroka parlamentoyê re negotine. Ji ber ku ev tê wê wateyê, heta ji parlamentoyê re nebêjî, îstîfa nekî, dibe ku ji te re miaş bişînin, mûçe bişînin. Ji ber wê yekê wan tenê bi devkî gotiye em mûçe wernagirin. ئەم پەڕلەمان و حکومەت و کابینەی نۆیە لەمڕۆوە هەردووکیان ماوەیان بەسەر چووە و expire بوون. بۆیە وەک فراکسیۆنی نەوەی نوێ بە هیچ شێوەیەک بەشێک نابین لەم کارە نایاسایەی پارتی و یەکێتی و بە هیچ شێوەیەک ناچینەوە ناو هۆڵی پەڕلەمانێکی بەسەرچوو و expire بە هیچ شێوەیەک. وە هەروەها لەم ساتەوە ژمارەی حسابی بانقیەکانمان دادەخەین و یەک دینار موچەی حەرامی پەڕلەمانی ناشەرعی وەرناگرین. Ev jî fraksiyona Komela Îslamî ye tevî hin parlamenterên Tevgera Goran û parlamenterên serbixwe ku Heme Elî Salih jî di nava wan de ye. Wan jî biryar daye ku xwe ji Parlamentoya Başûrê Kurdistanê vekişînin lê heta niha diyar nekirine ku wê mûçe werbigirin an ne. Jê îstîfa nekirine tenê xwe vekişandine protesto kirine. Çawa hûn dizanin zimanê kurdî gelek dewlemend e. Ne wekî zimanê din e ku em bêjin ji bo çend tişta eynî gotin bê gotin. Na. Berûwa jî ji bo tiştekê çend gotin hene ku bibêjin. Mesela em bêjin ji bo expire. Expire niha ku hem dibêjin ya dema Başûrê Kurdistanê dem ser re derbas bûye. Hem serokê herêmê dem ser re derbas bûye, hem serokwezîr dem derbas bûye, betal bûne yanî. Niha bêkêr in êdî. Ji ber ku dema wan xilas bû. Mesela em bêjin kurdî de dema nan dem ser re derbas be expire bibe dibêjin kaltû bû. Dema hewîr ser de derb derbas be te got tirş bû. Dema mast xirab be dema derb derbas be te got tirş bû. Mesela em bêjin dam dema dar ser de derbas dibe te dî dirize te dî got rizî. Dema gûz dem ser de derbas be te dî got pûç bûye. Mesela em dixwarin te dî got nizam xirab ye û nizanim çi te dî got genî bûye û û nizam xav e çilo daye pîvaza çilo daye ez nizanim gelek tişta dibêjin. Kartû bû, tirş bû, genî bû, rizya, pûç bû, xira bû, kurm ketinê, şeh ketiyê, çilo daye û nizanim xaw bûye. Gelek tişta dibêjin, gelek cuda cuda dibêjin. Lê di warê siyasî de heta niha gotinê ne weke gotinê min. Nizanim çi bêjim. Min niha em bêjin çi? Em bêjin Herêma Kurdistanê parlamento genî bû? Na. Parlamento rizya, parlamento pûç bû. Em çi bêjin? Mesela em bêjin Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî dema wî xilas bûye niha. Çi bû? Riziya genî bû. Çi bû ez nizanim Mesrûr Barzanî çi bû niha Mesrûr Barzanî kur ketinê na Mesrûr Barzanî dema Mesrûr serokê herêmê pûç bû riziya niha dem ser re derbas bû expire bû yanî. Em çi bêjin? Niha Başûrê Kurdistanê rêveberî hemû expire bûye, hemû pûç bû. Yani hemû dem ser re derbas bûye. Niha wê çawa be êdî nizanim ama dibêje aşê nezana Xwedê digerîne. Ew jî bi rastî Başûrê Kurdistanê ye, aşê nezana Xwedê digerîne. Çawa digere ew ne diyar e. Ew jî digere û nagere ka çawa dibe. Ji xwe Lahor Şêx Cengî, Lahor Şêx Cengî Talibanî ku berê hevserokê YNK'ê bû bi Rojnameyekî re axiviye li Îngilistanê ya hevtina pêk tîne, dibêje îhtimaleke mezin heye ku di navbera YNK û PDK'ê de şerê navxweyî dîsa çêbe li ser dahata Herêma Kurdistanê li ser pereyenî, ser perê petrolê, perê gazê, perê derya yê gumrika li Hewrêrê maaş tê dayîn, li Silêmaniyê nayê dayîn, pere ji hev dixwazin. Dibêje ti cara hinde têkilî wan xira nebûn û herê berê her ti dem dibêje dema têkilî xira dibûn digot na na Lahor e Ji li dijî Mesûde û li dijî PDK'ê ye, li ber wê yekê ye, ji ber wê yekê ye. Dibêje niha ez jî ninim, ew jî xuya dike ku şerê wan bi xwe heye û dibêje ku îhtîmalek mezin heye şer di navbera wan de çêbe û eger şer çêbe jî yê rê veke ku Îran jî Tirkiye jî mudaxileyê Başûrê Kurdistanê bikin. Yanî statûya Başûrê Kurdistanê niha di xeterê de berê nûnerê Başûrê Kurdistanê yê li Tehranê Nazim Debax jî ev yek diyar kiribû gotibû îhtîmala dubarebûna peymana Cezayirê heye. Peymana Cezayirê weke hûn dizanin Şahê Îranê Mihemed Riza Şah û cîgirê Serokkomarê Iraqê wê çaxê Seddam Hisên li Cezayirê peyman mor kirin. Piştî wê Şahê Îranê ji Mela Mistefa Barzanî re got ez piştgiriya we nakim. Terka wê kir, terka piştgiriyê kir. Mela Mistefa Barzanî jî di rojekê de çek danîn. 100,000 pêşmerge hebû, 60,000 pêşmerge aktîf, 40,000 milîs bûn. Di nava rojekê de, sala 1975 di nava rojekê de ferman da got çeka danîn û ez aş betal îlan dikim. Yanî kurd ji wê re dibêjin aş betal. Wê çaxê pêşmergeya hineka îtiraz kir, hineka xwe kuşt, hinek teslîm bûn, çek danîn. Mala Barzanî derbas bû çû Îranê, çû başayê Îranê li Kerecê bi cî kirin. Hê jî wîlayê wan hene. Hê jî ji ber wê hemû farisî dixwînin û Nêçîwan Barzanî û Mesrûr û nizam kê û kê hemiya li Îranê xwend, Nêçîwan Barzanî li Tehranê xwend. Û bi wî awayî hetanî salên notî li Tehranê bûn û dema Başûrê Kurdistanê şoreş pêk anî, şoreşa gel çêbû, gel li dijî Sedam serî rakir, hatin şoreşa gel dizîn. Mala Barzanî û nizam kî hatin, gotin êdî şoreş ya me ye, dest danîne ser şoreşê, şoreşa gel ji wan dizîn. Çawa Xumênî şoreşa gelê Îranê dizî, wan jî şoreşa Başûrê Kurdistanê dizî, dest danî ser, hê jî dixwin, niha hê jî didizin. Û bi wî awayî ez zêde dirêj nekim serê we neyiştim bi rastî jî gelek nakokiyê wan hene gelek kêmasiyê wan hene xuya dike ku wê rewşa wan aloztir be em ê bişopînin em ê behs bikin hûn ji me bişopînin eger hûn dixwazin bizanin li we derê çi diqewime bibin abone bibin endam eger hûn naxwazin bibin endam jî car car werin lê binêrin ka çi diqewime. Bi hêviya rojên azad dem xweş. بە ڕاستی حوکمڕانی بە کەسانی نەخوێنەوار ناکرێ، چاکسازیش بە کەسانی نەخوێنەوار ناکرێ.